Di serî de Amed li 21 bajaran gelek siyasetmedar, rojnamevan, mafnas û hunermend bi operasyonan re rûbirû hatin. Di operasyona ku di berbangê pêk hatite di serdagirtina malan de nêzî 120 kes hatin desteserkirin. Bi hezaran polîs tevlî operasyonan bûn. Derbarê dosyeya desteserkirinan de jî biryara nepenî hate dayîn. Di serî de Partiya Demokratîk a Gelan HDP û Partiya Çepên Kesk li hemberî operasyona nerazîbûn nîşan dan û daketin kolanan. İran'ı kazanacağız. 14 Mayıs'a 19 gün kaldı. Ji hilbijartinên çardê Gulanê re 19 rojman di van 19 roja de çi ji destê wan bê dê bikin. Îro bi van operasyonan zextên xwe zêdetir kirin. Lê ev pir zelal e, gelê me li Gulanan e. Ew ne dikarin vîna me bişkînin û ne jî dikarin ewlekariya hilbijartinê ji holê rakin. Em ê di hemû şert û mercan de hem li vîna xwe xwedî derkevin, hem jî li sindoqên dengên hilbijartinê xwedî derkevin. Em ê mafê xwe yê siyasetê û birekxistinbûnê hertim biparêzin. Di operasyonan de li gel rojnamevanan 18 parêzer jî hatin girtin. Hem Baroya Amedê û hem jî Komeleya Heqûqnasên ji bo azadiyê li dijî operasyonan nerazîbûn nîşan da. Niha endamê Komeleya Hukuknasên ji bo azadiyê û hevalê me parêzer lîsteya ku destê me de derbarê 25 kesa da biryara binçavkirinê û lêgerîna mal û kargehê wa da bi ev biryar hatiye derxistin. Çend ji wan hatine girtin? Agahiyê ku em gihîştin niha 18 kes hatine binçavkirin. Operasyon bi biryara serdozgeriya Amedê hate destpêkirin û derbarê 216 kesan de biryara girtinê hate dayîn. Li gorî biryarê ew kes dê bêne girtin û di mal û kargehên wan de jî lêgerîn bêne kirin. Her çiqas derheqê 216 kesan de biryara girtinê hatibe dayîn jî tirs niha ew e ku ev operasyon li vir raneweste û di rojên pêş de jî li bajar û navçeyên cuda her berdewam bike. Maşallah dekak, Rûdaw, Amed.